Rûniştineke civakî bi rastî li bo jinê wê kampa Kurantiyê kir. Ji ber ez wek jin ez gelekî xwe dibînim di nav civakê de û ez bi êş û azarê jinan gelekî pê diêşim bi rastî. Me xwest em wan bicivînin bi rastî û em bêjina wan bê çendî jin bi quwet in û çendî rola wê di malê de û di civakê de giring e. Ve me xwest em ji wan re bêjin ti carî jin bera xwe zeîf nebîne ji ber di dîrokê de jin gelekî kar kiriye, çi bûye serokkomar, çi bûye parlemana de. Şaxê Jinê ya Konsîla Gwîlan ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya me biryarek daniya em her heyv bi neşatekî rabin. Her hevalê me mukelef ê di xwe re bibînî, semînarekî, celsa hîwarî bî, neşatekî dî bê, çi bê pê rabî di xidmeta tewîya jinê de di aliyê çi aliyê usra de bê, aliyê civakî bê, aliyê kesatiya wê nake bê, aliya nefsî bê, aliya çi aliyat bê, yanî ew ji xwe re wê mijarê hilbijêrê wê bêjê.